Bira dikevine avê. Kare bira xalceş bişon. Va bira xalceş diştine. Bira xweş e. Lê belê dibêjin bira berê kilîsê bûye ji bo ser kilîsê paşê dema Osmaniya bira zivirandine mizgefta mezin. Ha eva jî ez çê çawa kim tuzanim tavê îro. Eva jî saeta tavê ye. Mêzênin. Çawa bedewin geldi. Merhaba hevalano îro em ê çawa bikin? Em îro Amedê bigerin. Em ê Ulu Cem bigerin. Bacê em îro cemê me ne Agiriyê. Çika ecibîne. Çi bû? Jadbî. Xwedê. Kam me xwe mêzînim. Çawa bedewin ya. Peki maşallah maşallah maşallah. Maşallah çıka şirin çıka. Bajarê Agemedê sa germe sa germe. Him merivin him him Go. Zav germe. Sizin orası da germe. Sa germe ha. Ka telefonu me? Merhaba, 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 tolya. Merhaba. Hava no Ahmet zav germe. Müzik. Hava no îro em em bigerin ama millet çima me nêzînî ya. Ya ez nizanim çima mêzînî. Ka dibêje? Ka dibêje çima mêzînî? Rami yakışıklı lemo Musa. Belê Amedê Vay jî mizerciyê me. Ku demê têne vira silav didim bise. Serbetê. Silav dime avê. Mame Delal em îro her ne mizgefta mezin va jî em ê karek bikin çi karê bikin eva tişta bistînin belê em ê mêzê an zelê zaroket navê xwe şikin vê germeyê ka çi bikin a wisa êka da em dest pê kin ji bajara Amedê germ e germ e îro çi îro çend temûzî îro 6 7 8 de ne şey heftê tîrme ye germ e duşem nasıl belki Dewon ser rûpela sosyal medya da dimênin ya dina xwe dinê zarok xwe davêj navê ha ew enzele me enzele mêze bikin kaçka enzele çawa ne herbe me nexin tam derbas walî bin ji ber wê yekê gelek baş e. Ey kuru. Millet çi tot kin lo. Zaf hoş. Kuru teqerrek aviye. Ha. Gel ya valla. Ava enzele. Tu mezeni. Biraz kevne avê. Bira ava enzelê dibêje ava enzelê ji Qerece Daxê tên Asara jî ama hewa germ e. Hewa ji germ e. Ji ber wê xweş e lo. Heval lo hûn jî bi vir ve were bikira avê a were kira çêm. Ne wisa? De baş. Bak meyzênê. Xalica jî cana. Kê xalica xwe ez bike were bişo. Kare bira xalica jî bişon. Va bira xalica jî diştine. Cerivanê kibar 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 hela halê. Mervano kuluketini berxano Lezo beske heyrano Mervano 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 Mervan hatiye Amedê Mervan hatiye Amedê Halê me heme wedake. Merhaba Valno îro hatine mizgefta mezin. Mizgefta mezin em durê mêze bikin çika çawa ye. Ew jî mêze kin. Lêre dibêjin Ulu Camî Tirkî û Kurdî jî mizgefta mezin dibêjin. Niha dema esrê ye milet mêj dike. Em ê mêj bikin û destmêja xwe bigirin. Paşê çi hev wêneya bigirin. Lê belê paşê angorî ew ê angorî rêya xwe bimeşin biçin malê. Pira xweş e. Lê belê dibêjin vira berê kilîsê bûye ji bo ser kilîsê paşê dema Osmaniya vira zivirandine mizgefta mezin. Vira piştî Amedê jî em ê derbasî Agirê bin. A eva jî ez çê çawa kim tuzanim tavê îro. Eva jî saeta tavê ye. Mêzênin. Heval û ev kevirana kevirê qerece dayne bi sistemê vana çê dikin. Dibo ji berê ji berê heykeltiraş û mîmar vana tetima girtibî gelek baş bî. Xortê delal, xortê delal, tu li dûnanê çûyî, ji welatê xwe dûr ketî, li gurbetê mayî. Dayik li vir hesret mayî, bav li bendarê ye. Xortê delal, xortê delal, birîna te gelek mezin e. Lawo tu ciwan bûyî, xewn li ser milên te bûn. Ji bo mal û malbatê hêvî di dilê te de bûn. Gotî dayê ez ê vegerim bi destên tijî were. Lê rêya gurbetê dirêj bû tu ma li ser rê. Li nav berf û sarmawiyê, li nav welatên dûr, tu dixebitî bi roj û şev, bi hêviya vegerê. Dengê dayikê ji telefona dûr te digihand, her gotinek ji malê dilê te germ dikir. Xortê delal, xortê delal, tu li dûnanê çûyî, ji welatê xwe dûr ketî, li gurbetê mayî. Dayik li vir hesret mayî, bav li bendarê ye. Xortê delal, xortê delal, birîna te gelek mezin e. Hey lawo. Roja xemê hat. Roj bi reşî ve girêdayî bû. Xebera ku hat malê wek agir ket nav dilan. Dayik bi ah û nalîn gazî navê te dikir. Bav li kunçikê rûniştibû, bêdeng hêsir dibarîn. Xwişk û bira li paş te man bi xem û hesret. Navê te li ser lêvan ma bi roj û bi şev. Li mala bavê te êdî dengê te nayê. Tenê bîranînên te ne ku di dilan de dimînin. Lo lawo gurbet çi dijwar e. Mirov ji welatê xwe dûr dike, ji dayik û bav dike dûr. Lê bîra xurtê delalê me, di stranên dengbêjan de dê her tim.